برێزان û temaşevanên hêja em careke din bi hev re ne. Rojev tije ye, bi taybetî hin xalên rojevê hene ku ji bo me Kurdan girîng e. Em dikarin li ser wan xalan hin analîzan çêbikin. Min hefteya borî derbarê Newrozê de hin tişt gotibû, lêberê ez dîsa dixwazim çend gotina bêjim. Îsal Newroz bi coşeke mezin hate pîrozkirin. Çi li Kurdistanê ve çi ji dervê Kurdistanê ve bi tevlîbûneke mezin Newroz pîroz bû. Lê mixabin di pîrozbahiyê Newrozê de li hin deveran bûyerê nexweşqewimî. Hefteya borî jî min behs kiribû, lêberê niha jî ez derbarê pîrozbahiya Newrozê ya Frankfurtê de dixwazim çend gotina bêjim. Li ser medya civakî pir wêne hatin belavkirin, dîmen hatin belavkirin. Di wan dîmenan da me dît ku hin ciwanên Kurdan xwastine aleke mezin ya Kurdistanê bibin qada Newrozê. Lê mixabin organîzatorên qada Newrozê hin astengiya çêkirine û li wê derê niqaş çêbûne. Pê gotin ku ew ciwanên ku wê ala Kurdistanê xwastine bibin qada Newrozê bi armanca provokasyonê derbixin çûne. Ev tiştekî din e. Yani ez xwe bawer nakim wan ciwanan bi armanca provokasyonê xwastine ala Kurdistanê bibin qada Newrozê ji ber ku birina ala Kurdistanê qadê Newrozan ne bûyereke provokatîv e. Ha ala Tirka hin ciwan bixwazin bibin qadê Newrozan merif weke hewldaneke provokatîv dikarin bibînin. Lêberê birina ala Kurdistanê qada Newrozan ne weke çalekiyeke em bêjin provokatîv e yan jî çalekiyeke bi niyeteke xirab e. Xwezî organîzatorên qada Newrozê li Frankfurtê dengê xwe nekiribana. Lêberê pîş re me dît ku pir alên piçûk di qada Newrozê de alên Kurdistanê hatine rakirin. Baş e, lêberê xwezî problem çê nekiribana wan ciwanan wê ala mezin ya Kurdistanê bibirana qada Newrozê. Çi xastibana kiribana, problem nîne. Tê zanîn ku ala Kurdistanê di dilê piraniya Kurdan da ew al hatiye qebûlkirin. Yani ala kesk û sor û zer û di ortê de jî roj, roja 21 pençe. Ev weke ala Kurdistanê di dilê piraniya Kurdan da hatiye qebûlkirin. Ez divê me piraniya Kurdan ji ber ku hin vêxistinê Kurda mixabin wê alê weke ala Kurdistanê qebûl nakin. Lêberê ew al di dilê piraniya Kurdan da hatiye qebûlkirin. Îro jî herêma başûrê Kurdistanê wê alê weke ala herêmê qebûl kiriye. Yani şansê wan heye ku yani ji parçeyên Kurdistanê yê din beriya wan parçeyên Kurdistanê yê din başûrê Kurdistanê weke herêmeke xweser hate naskirin wan jî wê alê ji xwe re weke ala xwe qebûl kirin. Sibê dustver Rêveberiya Rojavayê Kurdistanê jî dikare aleke ji bo Rojavayê Kurdistanê qebûl bike. Ew jî wê alê dikarin weke ala xwe nîşan bikin. Tenê semboleke piçûk dikarin lê bixin ji bo ku ala başûrê Kurdistanê û ala Rojavayê Kurdistanê jî hev cuda be. Çend salê dişûn de li Rojhilatê Kurdistanê jî rewşeke wilo derkeve ortê, bêguman Kurdên Rojhilat jî dikarin wê alê weke ala xwe qebûl bikin. û Bakurê Kurdistanê jî dikare wê alê weke ala xwe qebûl bike eger xweseriyeke li Bakurê Kurdistanê bê êlan kirin. Em werin ser xalên din yê Rojevê. Hevalên hêja tê zanîn ku ji cotmeha 2024 vir ve pêvajiyeke heye. Yani pêvajiya bi taybetî tê gotinê ya çekdanîna PKK û xwe feshkirina PKK.
bixabin ew pêvajo pêş neket. Yani heya niha di aliyê pratik de ti gav nehatiye avêtin. Ne ji aliyê PKK ve gav hatiye avêtin, ne ji aliyê dewleta Tirk ve gav hatiye avêtin. Devlet Bahçeli di cotmeha 2024 da taybetî bangê li Öcalan kir. Birêz Öcalan jî di 27 Sibatê de bi bangeke bersiv da. Bangê li PKK kir ku PKK kongreya xwe çê bike, xwe fesih bike û çeka dayne. Li belê ev nêzîkî 6 mehe sera derbas dibe, heya niha di pratikê da tişteke çê nebûye. Ne dewleta Tirk ti bingeh amade kiriye, ne jî PKK di wê derbarê de xebateke pratik kiriye. Heta ji alî rayedarên PKK ve darxuyaniyên ku têne danîn, em fêm dikin ku nikarin kongreyê tov bikin. Dibêjin dewleta Tirk, artêşa Tirk operasyonan çêdike. Di van şertan da em nikarin kongreya xwe tov bikin, biryara xwe fesih kirin û çekdanînê bikirin. û her wiha hin şerta jî didin pêş, dibêjin divê serokê me, yani Birêz Öcalan were tev li kongrê bibe, da ku em bikaribin şervanên xwe îxna bikin, çeka dayne. û her wiha hin şertê din jî didin pêş, yani dewlet divê bingeheke hiqûqî û her wiha siyasî amade bike. Lê belê dewleta Tirk jî dibêje hemû şert û merc pêk hatine, çi tê xwastin me kiriye, tenê divê PKK kongreya xwe tov bike, biryara xwe fesihkirinê û çekdanînê bike. Bi taybetî Recep Tayyip Erdoğan hefteya borî divê derbarê da daxuyanî da. Lê belê em dizanin ku şert û merc bi taybetî ji bo ku PKK kongreya xwe tov bike, zêde çê nebûne. Yani dewleta Tirk operasyona çêdike. Hember gerîlayên PKK çil Bakurê Kurdistanê ve çil Başûrê Kurdistanê ve operasyon çêdibin. û her wiha li hember Kurdan nêzîkatiya dewleta Tirk de guhertin tune. û dewlet Bahçeli ji vir sê rojberê nivîseke dirêj weşand. Di wê nivîsa xwe da Bahçeli tişta ku herî baş dibêje, divê dewlet reformên mezin çêdike. Ev weke gotineke pir baş e. Yani dewlet reform divê çêdike. Lê belê di gotinê dernabe. Yani divê hin kes ji dewlet Bahçelî re bêjin. Di gotinê da reform çê nabin. Bi gotina divê em reform çê bikin, reform çê nabin. Pratikê de divê reform çê bibin. Yani duwarê hiqûqî de divê reform çê bibin. Nasnameya Kurd divê bênas kirin. Derbarê zimanê Kurdan de divê gav bêne avêtin. û her wiha di derbarê pêşxistina duwarê aborî de ya Herêma Kurdistanê de divê gav bêne avêtin. û ya herî giring jî di derbarê PKK de, di derbarê girtiyên siyasî de divê reformên hiqûqî bêne çêkirin. û her wiha bi hezaran Kurd di dervey Kurdistanê, yani Kurdên Bakur di dervey Kurdistanê, di dervey Tirkiyê jiyan dikin, nikarin vegerin welatê xwe, derbarê wan de divê reform bêne çêkirin. û her wiha ya herî giring jî weke min got derbarê PKK de reform divê bêne çêkirin. Yani PKK bi hezaran gerîlayên xwe ve sîlaha dayne ve biçûn kê derê silahê xwe dayne kê? Ku derê sîlaha dayne? Devlet Bahçeli divê nivîsa xwe de gotiye ew sîlah divê bikevin destê dewletê. Yani PKK sîlahê xwe bide dewletê. Belê PKK jî dixwaze sîlahê xwe bide dewletê. Lê belê dewlet divê rêve bike ku PKK bikaribe sîlahê xwe bibe dayne. Divê derbarê da ez kêmasiyeke samîmiyetê dibînim. Yani taybetî ji aliyê rayedarên dewleta Tirk ve samîmiyetê da kêmasiyeke mezin heye. Yani tenê bigotin
tişta dibêjin. Lêbelê di emel de, pratikê de pêk nayînin. Ez yani wisa dibînim ku bi taybetî Recep Tayyip Erdoğan û Devlet Bahçeli dixwazin bi hin gotinên şîrîn PKK teslîm bikirin. Yani ser Öcalan zex çêkirin, Öcalan neçarma bangê li PKK kir û dixwazin wê bi kar bînin. Yani niha dibêjin Öcalan bangê li PKK kiriye lêbelê PKK Öcalan guhdar nake. Yani bi dengeke bilin niha nabêjin, çend rojê dişûn de wê bi dengeke bilin cî wilo bêjin. Wê bêjin Öcalan ji PKK xwast PKK xwe fesh bike bê şert sîlaha dayîne lêbelê rayedarên PKK Kongreya xwe tov nakin, xwe fesih nakin û silhê xwe da nayînin, tê wê wateyê ku PKK Öcalan guhdar nake. Anî dixwazin di nava PKK de parçebûneke çêbikin. Dixwazin di nava Kurdan da çawa ku heya niha dewleta Tirk Kurda parçe kir û birê ve bir, dixwazin heman tiştê niha dîsa bikin û taybetî bi hember PKK wê operasyonê dixwazin berdewam bikin. Yani ez bixwe di vê pêvajoyê de heya niha tişteke erênî di warê pratik de nabînim. Ha di gotinan da tiştê erênî pir in. Yani derya her tiştî min berê jî gotibû banga Birêz Öcalan ya li PKK hate kirin weke bûyereke baş ez dibînim. Yani PKK di vê 20 sal berê xwe fesih kiriba û 20 sal berê PKK bi awayeke aşkere bigota em dixwazin çeka dayînin di warê siyasî de xebatê xwe bikin. Yani 20 sal berê er PKK van tişta bigota mümkün e dewleta Tirk weke îro bersiv neda lêbelê heya niha pêşketinên daha baştir mümkün e çêbiban. Çima ez dibêjim dewleta Tirk wê demê weke niha bersiv neda va ji ber ku şert û mercên konjonktûra navnetewayî ya 20 sal berê û niha weke hev nîne. Yani 20 sal berê er şert û mercên konjonktûra navnetewayî û ya herêma rojhilata navîn weke niha va wê demê dewleta Tirk wê bangê li Öcalan kiriba yan ji Öcalan xwastiba ku ji PKK bangeke ji bo PKK bangeke wilo bike lêbelê şert û merc wê demê yê konjonktûra navnetewayî weke niha nebû. Dewleta Tirk niha yani di aliyekî de meriv dibêjin neçarma ku li PKK yan li Öcalan bangeke wilo bike û ket nava hewildanê wiha lêbelê ne samîmiye di van hewildanên ve de. Em binêrin ez bawer dikim di rojên pêşiya me da heyeteke din ya Dem Partiyê wê biçe İmraliyê em binêrin ela Birêz Öcalan wê çi bêje. û derbarê nivîsa Devlet Bahçelî de jî ya ku sê roj berê hatibû weşandin hê reaksiyonên AK Partiye yê Erdoğan çê nebûne. Mümkün e di rojên pêş me de di wê derbarê da ji AKP jî hin tişt çê bibin, derkevin. Hevalên hêja weke tê zanîn li Tirkiye li hember CHP û bi taybetî li hember Ekrem İmamoğlu operasyoneke tê meşandin, hate meşandin. Ekrem İmamoğlu niha bixwar hepsê de ye û dîploma wî jî hate iptal kirin. Yani Ekrem İmamoğlu niha xwedî dîplomayeke üniversitê nîne. Bi awayeke fermî. Bêguma di van hewildanan da armanca Erdoğan ku careke din bibe serokê komara Tirkiye girîng e, mezin e. Yani kendî jî AKP û Erdoğan bêjin li Tirkiye dad rêxistinên dadê yani mehkeme azadin serbixwe ne ew bixwe biryara xwe digirin hukuk ji me naypirsîn hukuk di rêya xwe da dimeşe ne wilo ye. Yani li Tirkiye piraniya savcıya jî piraniya hakiman jî mixabin
لگوری چند گوتنین اردوغان و یه رایدارین AKP تبدیگرن. جبر وی اکیجی اپراسیون اکنها لهمبر CHP هاتیه نشاندن و تی نشاندن به تایبتی لگوری داخوازا AKP دمشه. و دوی داخوازه دا آرمانجا که جاره که دن Recep Tayyip Erdoğan ببسر و کمار ترکیه هیه و مزنه. MHP جی دوی درباره دا لگل AKP'ye بخوابه. ام بنیرن در روز پیشیان مدا گلو CHP و چه بکر. تی زانین که وان روز پیشیان مدا در 6 نیسانی ده yani 4 روشون ده CHP kongre xwe çêdike. Kurultayı jeratê gotin. Careke din tê xwastin ku Özgür Özel weke serokê CHP bê hilbijartin. Ji ber ku di derbarê kongreya ku CHP sala par çêkiribû û tê de Özgür Özel weke serokê CHP hatibû hilbijartin, tê de şaibe hatibû dîtin. Yani xeletî hatibû dîtin. Yani jê em bêjin sextekarî hatibû dîtin. AKP bi taybetî bi dezgehên hukukî van gotinan da pêş. û ihtimala ku kayyum hatibe avêtin ji bo rêveberiya CHP hebû. CHP jî ji bo ku kayyum neyê avêtin, yani CHP nekeve destê AKP biryara kurultayê girtin û 6 mehêra kurultay tê çêkirin. Qasî ku niha tê zanîn tenê Özgür Özel weke namzetê serokatiya CHP wê di kurultayê da bikeve hilbijartina. Lêberê qasê agahiyê ku vê sirê min girt, Kemal Kılıçdaroğlu jî xwe amade dike ku di vê kurultayê da weke namzet xwe bide pêş. Yani niha dixwaze zemînê ji xwe re binêre gelo dema ku xwe weke namzet nîşan bike, weke berendam nîşan bike, eceba wê bê hilbijartin an ne. Qasê ku ez dizanim Özgür Özel wê careke din bê hilbijartin weke serokê CHP. û tê zanîn ku li Tirkiye piştî operasyona ku li hember Ekrem İmamoğlu hate çêkirin, CHP her êvara li İstanbulê mîtingeke çêdike û dîsa roja şeniya borî mîtingeke mezin li İstanbulê Maltepe çêkirin û di hefteyên pêşiya me de jî mîtingê mezin dîsa li İstanbulê çêdikin, bi taybetî li İstanbulê çêdikin, ji ber ku Ekrem İmamoğlu bixwe serokê şarederiya mezin ya İstanbulê bû û her wiha yani nüfusê İstanbulê jî pirin, lêberê li bajarê de jî CHP mîtinga çêdike. Yani CHP ketiye nava pêvajoyeke nû. Piştî 6 mehê kurultayê çêbû şûn de ew nîqaşên di derbarê serokatiya CHP de jî wê bên birîn û CHP li hember yani di nava pêvajoyeke nû de ye. CHP wezîfeyeke nû girtiye pêşa xwe. Yani wezîfeya ku li hember iktidara AKP û MHP muxalefetê bibe serkeftinê. Ev jî weke wezîfeya bi taybetî serokê CHP ye ya Özgür Özel e. Ha, di vê derbarê de nîqaşî hene çima Dem Partî beşdarî mîtingê CHP nabe, an jî çima Dem Partî destekê nade mîtingê ku CHP naçêdike. Tê zanîn pêvajoyeke dimeşe, rayedarên Dem Partiyê jî dixwazin hêdî yani ne AKP û MHP ji xwe aciz bikin, ne jî CHP ji xwe aciz bikin. Yani da aliyekî de xwe nêzîkê CHP nîşan dikin, heta car carna hin kesên Dem Partiyê Kurd
beşdari mîtingê CHP jî dibin lê belê zêde beşdar nabin. Mesela qasê ku min şopan zêde Kurd beşdarî mîtinga CHP ya Maltepe nebûne. û di aliyê din de jî Dem Partî neçare xwe hineke nêzîkê AKP û MHP jî bike. Mînak di eydiya Remezanê de ji vir sê rojberê Dem Partî çû serdana MHP kir. Yani cara yekeme meriv dikarin bêjin di dîroka MHP de cara yekeme partiyeke nêzîkê Kurdan di cejna Remezanê da diçe û serdanê çêdike. Yani ev weke bûyereke niye derketiye pêş lêberê rayedarên Dem Partiyê jî neçarin hineke siyaseteke nerm di derbarê AKP û MHP de bimeşînin da ku ev pêvajo pêş bikeve. Newlobe mixabin wê bêjin Dem Partî dixwaze vê pêvajoyê sabote bike. Yani Dem Partî hin gotinên tund li hember AKP û MHP niha bêje xwe nêzîkê CHP zêdetir nîşan bike wê hin kes hin derdor û bi taybetî AKP û MHP bêjin Dem Partî dixwaze vê pêvajoyê sabote bike wê bêjin em dixwazin hin reforma jî çêbikin lêbelê Dem Partî naxwaze Dem Partî dixwaze vê pêvajoyê sabote bike. Ji ber vê yekî jî Dem Partî dixwaze hineke nerm nêzîkê pêvajoyê bibe. Hevalên hêja em vegerin ser rewşa Rojava ya Rojhilata Navî. Me di rojên borî de di Arwar TV de bi taybetî analîzeke di wê derbarê de kir. Yani bi taybetî Amerîka biryara naskirina xweseriya Rojavayê Kurdistanê girtiye. Ez bi xwe emînim ku Amerîka di salên di mehên pêşiya me de mimkün e lêbelê sala 2025 de nebe jî 2026 da Amerîka wê xweseriya Rojava nas bike. Lêbelê divê em bizanibin ku di Rojhilata Navîn di Sûriyê her dem tişt cuda cuda diguherin mimkün e guhertinekî jî çêbibe lê ya herî esasî ew e ku Amerîka bi taybetî dixwaze Kurd li Sûriyê hêz bin. İsraîl dixwaze Kurd li Sûriyê bihêz bin. Ji ber ku Kurd nebin mixabin Sûriye wê ji rejîma dema borî xirabtir bibe. Yani hikûmeta ku niha em bêjin HTŞ çêkiriye ki ev hikûmeta duyeme HTŞ çêdike. Destpêkê HTŞ hikûmeteke îlan kiribû û di rojên borî de jî hikûmeteke di eşkere kir. Yani ji 23 wezîran çêdibe hikûmeta di û di nav da Xwedê Giravî wezîreke Kurd, wezîreke Dûrzî û her wiha wezîreke Asûrî jî heye. Xristiyan di nav da heye. Lê çendî ew bixwazin makyaj bikin jî weke hikûmeta HTŞ ye. û ev hikûmeta HTŞ çendî jî xwe weke hikûmeteke modern bixwazin nîşan bikin jî di bingeha wan da îdeolojiya Daişê heye. İdeolojiya fundamentalîst heye. Selefîtî heye. û naxwazin Sûriye bibe weke welateke demokratîk û têda pirrengî û pirdengî hebe. Amerîka vê naxwaze. Ne ku Amerîka maşiqê yan jî pir dixwaze li Sûriye demokrasî pêş bikeve. Amerîka ji bo berjeweniyê xwe dixwaze li Sûriyê hin pêşketinên demokratîk çêbibin.
eğer li Suriye hin peşketinin demokratik şey nebin, Amerika nikare jwe Suriye feyde bibine. Ji bo ku Suriye demokratik bibe, ber bi demokrasiye ve biçe, tê de rola Kurdan girîng e. Yani Kürt nebin, ne mümkün e Suriye bibe welateke nêzîkê demokrasiye. Lewba Amerika girîngiyê dide rola Kurdan. Yekîtiya Avrupayê jî divê derbarê de xwedî rolekî ye. Bi taybetî Fransa û İngîlistan dixwazin Kurd di Sûriyê bibin xwedî rolekê girîng. Ji ber vê yekê jî bi taybetî Fransa dixwaze di navbera PYD û NKSê de navbenkariyê bike. Dixwaze NKSê rayedarên PYD yan jî rayedarên YPG, rayedarên yan jî rêveberiya Xweseriya Rojava bîne gel hev ku ew li hev bikin. Yani divê derbarê de xebateke bi taybetî ya Fransa ya Emmanuel Macron weke Serokkomarê Fransa heye û em dibînin. Hevalên hêja li Rojavayê Kurdistanê weke tê zanîn li Şamê peymanekî jî hate îmzekirin di navbera Mazlûm Kobanî û Colanî de yan jî Ahmed Eşşara de. Lêberê piştî ku ew peyman hate îmzekirin şûn de heyan niha di praktîkê de ti gav nehatiye avêtin. Yani li gorî wê peymanê divê PYD û YPG bi hemû rêxistinê xwe de di nava rêxistinên dewletê de hatibana entegre kirin. Lê heya niha tişteke di warê pratik de pêş neketiye. Muqabilê wî piştî îmzekirina wê peymanê şûn de dewleta Tirk heyeteke payebilind çand Şamê. Ew heyet çû Şamê piştî ku bi Ahmed Eşşara û rayedarên din yê HTŞ re hevdîtin çêkirin, di nêzîkatiya HTŞ de guhertin çêbû. Ji ber vê yekê jî konferanseke bi navê Konferansa Yekîtiya Neteweya Sûriyê hate tenzîmkirin, di nava çend roja da derveyê HTŞ, derveyê Erebên Sunî zêde kesê din tevlî nebû. Nikaribû tevlî bibin jî. Ji ber ku di nava demeke Kurtê hate îlankirin ew konferans û heya ku ji wan netewê din re ji Kurdan re gotin werin tevlî bibin, zaten zaman derbas bû konferans pêk hat. Yani weke konferanseke neteweyî xwastin çêbikin, lêberê ew konferans weke konferansa HTŞ pêk hat. û piştî wê konferansê şûn de jî çend roj berê Ahmed Eşşara hikûmeteke din îlan kir. Ji 23 wezîran çêdibe û di nava wan 23 wezîran de wezîreke eslê xwe Kurd jî heye. Kurdeke ji Efrînê ye. û her wiha wezîreke Durzî heye û wezîreke Asûrî heye. Xristiyan heye. Yani bi wî awayî û ew wezîra Xristiyan jî jin e. Bi wî awayî dixwazin yani wêneyeke layîk yan jî wêneyeke demokratîk bidin hikûmeta nû ya Sûriyê. Em dizanin ew hikûmet weke hikûmeta Sûriyê nîne, weke hikûmeta HTŞ ye. û bi vî awayî jî HTŞ nikare Sûriyê birêve bibe. HTŞ eğer bixwaze bi taybetî di Sûriyê de rêveberiyeke demdirêj çêbike, beriya her tiştî divê peymana ku li Şamê di navbera Mazlûm Kobanî û Ahmed Eşşara de hate îmzekirin bikeve pratîkê. û bi taybetî Kurd divê di nava hikûmeta Şamê de xwedî roleke girîng bin. Divê enkên 4-5 hev wezîr ji Kurdan bin. Wezîrên bêjin ku rola xwe di welatan da zêde ne. Yani Wezareta Karê Derve mesela, Wezareta Karê Hundir, Wezareta Karê Parastinê,
وزارت کاری آبوری yani دوی ev جوان وزارتان چند حب دست کردان داده نه ولو به مقابل سوریه و دوی روشه ده سال 2025 درباس بکن و تزانین که اسرائیل جی بیدن نامینه جور چند روز بری لپالمیرا اسرائیل لطایبتی بومباران که چکر لپالمیرا و هر وها لحمص باجار حمص تی گوتن که لوان دران جی آماده کاری دولت ترک هبو که هیه که جخوارا بازن لشکری چه بکن İsrail Vanlara bombardıman kır. Yani İsrail merutkarın bejin le Türkiye xist. Le amadekariyen Türkiye xist. Naxaze Türkiye le nizike Şam'ı ki tezanin bajarı Palmira u her vaha Hımız zede Şam'ı durninin. Uluan bajaran Türk dixwazin bazı xwayê leşkerî çêbikin. İsrail naxwaze. û divê em bizanibin Ahmed Eşara çiqas bi Tirkara di nava têkiliyê de ye weqasî di bin bandora hewldanên İsraîl de hêj. Yani eger İsraîl neba heteşe di bin serokatiya Ahmed Eşara da ji İdlibê nikaribû ber bi Helebê biçe bişra hema Hımız û Şam bigre bin destê xwe. û heya niha İsraîl her dem hema her rojê bazên leşkerî bingehên leşkerî yê Sûriyê bombebaran dike. û heya niha me nedîtiye ku rêveberiya Heteşê bersiv daye İsraîl. Bersivê nadin İsraîl. Yani Heteşe û Ahmed Eşara da aliyekî da bi İsraîl ra di nava têkiliya dane dixwazin bi İsraîl ra pişo bikin da ku rêveberiyê ji Sûriyê ra bikin di aliyê din da jî bi Tirkan ra di nava têkiliyê dane. Yani bi vê awayî Heteşe nikare li Sûriyê îxtidareke bi îstiqrar çêbike. Tirk naxwazin Kurd di nava rêveberiya Sûriyê de bi bandor bibin. Ew beriya her tiştî Sûriyê wê tevli hev bike. Wê nehêle Sûriye bibe xwedî rêveberiyeke bi îstiqrar. û di aliyê din de jî İsraîl dixwaze bandora xwe li ser Sûriyê çêbike bi alîkariya Amerîka. Bi vê awayî Heteşe dom bike bêguman wê nikaribe îstiqrarê çêbike. Ancak Heteşe têkiliya xwe divê ji Tirka ne ku bibire kêm bike. Xwe ji bin bandora Tirka derxe. Eger xwe ji bin bandora Tirka derbixe û Kurda beşdarê hikûmeta Sûriyê bike çawa ku hatiye xwestin û taybetî Birêz Öcalan jî ji PYD û ji YPG xwestiye xwe di nava rêxistinên dewletê de entegre bikin wê demê Kurd dibin şirîkên giştî yê Sûriyê. Zaten têkiliya Kurdan bi İsraîl ra jî xweş e. Têkiliya Kurdan bi Amerîka ra jî xweş e. Bi Awropa ra jî xweş e. Wê demê îstiqrareke li Sûriyê dikare çêbibe. Heteşe bi xêra Kurdan, bi xêra alîkariya Kurdan wê bikaribe di qada navnetewayî de jî ji bo Sûriyê ne ji bo Heteşê lêbenî ji bo Sûriyê îmajeke baştir bide afirandin. Ji bo berjewendiyên gelên Sûriyê Heteşe an jî Sûriye neçare bi Kurdan ra li hev bike. Ne wilo be weke hin rayedarên PYD yan jî hin rayedarên Rojava dibêjin ew dikarin xwe biparêzin. Ew dikarin herêma xwe bi rêve bibin. û divê bêzanîn ku di aliyê leşkerî de jî hêza Rojavayê Kurdistanê jiya Heteşê xurttir e.
هتشه او ریوبریا روجاوای کردستان جی جمیج و هفدو باش ناستکن و وره زانین کو ده 2012 ور پشتی 2012 لسر آخا سوریه لسر آخا روجاوا هروها تنالبرا هیزن روجاوا یه لشکری و هتشه ده به تایبتی دبن سروکاتی احمد اشاره ده پر جارنا پفچون چه بوده؟ شهر هاتیه چکر شهر چه بیه؟ و تایبتی جی کسی وکه مازوم کوبانی و احمد اشاره جی هبدو باش ناسته قاسه از زانم دو سال 2013 دا 2014 دا بسر آخا سوریه نزدیک حلبه دنابا هیزن مازوم کوبانی و هیزن احمد اشاره دا پر جارنا شهر چه بیه؟ پفچون چه بونه؟ و حتی شهر پر جارنا نچار مایه کو جیه پیگی داخواز بکه شهروستاندن چه بکن ناورا خوده داخواز حتی شه شهروستاندن چه بیه او احمد اشاره کنه ها وکه سروک سوریه هاتیه اعلان کرن 2013 2014 دا دقادا شهر ده خیر مازوم کوبانی خو خلاص کریه نولوبات اگوتن کو نزدیک حلبه د پرچونه کی ده احمد اشاره قاروبیه بکشتن و دمه مازوم کوبانی شهروستاندن چکریه به هته شهره و احمد اشاره جوی پرچونه خلاص بیه یعنی احمد اشاره و مازوم کوبانی تنی شامی هفدو ندیتن دماوی پیمانی امضا کردن او دقادا شهر ده هفدو ناستکن و به هر را شهر کردن لهم بر هر شهر کردن هفدو باش ناستکن پشتی روشه که ولو شونده جبو برجواندین گلین سوریه بیوسته کسی وکه احمد اشاره و مازلوم کوانی به هر ریبریات سوریه بمشینه آنجا هم بیجن کرد ببن شریکه که گرین یه سوریه ولو نبه مخابن روشا سوریه و به آلوز بردوام تشته که دن تزانی دو روز بری یانجی بلکه پرکسنی زانن لبری از زانن ده حلبه yani bir taybeti de herimin Şeyh Maksud u Eşrefiye'de Kürt cihandıkın. Beşli ku hete şeji itli bederken şu Halebe şunda Kürdan de herimin Eşrefiye u Şeyh Maksud da xweseriya xwe parastin. Heyan hacı di parêzin. Car carna pevçûn çêbûne di navbera Kurdên Eşrefiye û Şeyh Maksud û Heteşê de Heteşê xwastiye bikeve wan herêman wan mehelleyan nikaribiye bikeve. Qasî ku ez dizanim nêzîkî 120-130 hezar Kurd li Eşrefiye û Şeyh Maksud dijîn û alîkariya xweseriya rêveberiya xweseriya Rojava jî ji wan herêma re heye bêguman û sê rojberê di navbera Kurdên herêmên Eşrefiye û Şeyh Maksud û rêveberiya nû ya Şamê de peymaneke hatiye çêkirin. Li gorî wê peymanê divê Eşrefiye û Şeyh Maksud dibin rêveberiya xweser ya Kurda da be. Tekiliyê xwe jî bi rêveberiya Rojava ra xurt hebe. Lêberê her wiha tekiliyê xwe bi rêveberiya navendî ya Şamê ra jî hebe. û li Helebê rêveberiya yani rêveberiya nû ya Şamê rêveberiya bajarê Helebê jî diguhere. Bêguman têda hin biryarên neyînî jî hene. Qasê ku hatiye ragihandin mesela Tirkeke, keseke Tirk ku di nava Heteşê de, di nava El Nusra da berê, nava Daişê da biye niha li Helebê
کرنه وکه برپرسیاری پاراستنی لحلبی. ای بگو من افتشتکه نیینیه. یعنی ترکیه که کود نوا داعش دا مایه، نوا النصره دا مایه، نوا هتشی دا مایه، ایرو لحلبی نکاره وظیفه که پاراستنی، وظیفه که اول کاری بگره سرخواه. او کس و لهمبر کردا وکه دشمن تر بگره. و بیارین نخواش چه ببین. مخابن تشتی ولوژی، بلیاری ولوژی آلیه هتشی با دینه داین. لیبری وکه مگود پیمان هاتی این ذکرند ناورا ریبه بیا شامی و کردین اشرفیه و شیخ مقصود. همی دارم لسوریه بیارین خوش چه ببین و در روژوین دما پیش دجی در برنامه این روژو دجی اجوارا بیارین خوشترین آنالیز بکن. هیا جاره کدن بمینن خوشی ده سلاو رسی.